Gotina Xwedê ji me re îro bi vî navî ye, xwişk û birayê min guh bidin, Xwedê dixwaze çi bidê te? Bike ku baweriya te mirêka te bê. Baweriya te ew mirêk bê. A ku diriya wê re tu dikarî bibînî te bi çi bawer kiriye. Baweriya te rast e lê baweriyek sixte ye. Gelo baweriya te rastiya te didê xuyakirin? Yanî wexta ku mirov dibîne tu çawa îmana xwe, baweriya xwe dijî. Baweriyeke rastî didê xuyakirin lê baweriyeke sixte. Xeyal bike ku tu li ber mirêkekê sekinî û ew mirêka hanê tu tê de li xwe dinerî. Ew mirêka hanê te pir bi zelalî dide xuyakirin. Mirêkek pak e, mirêkek te bi zelalî dide xuyakirin. Û xeyal bike jî ku mirêkek heye baweriya te dide xuyakirin. Baweriya te li hember wê disekinê û ew mirêka hanê baweriya te li ber wê dide xuyakirin. Rastiya baweriya te dide xuyakirin. Çawa wexta ku tu li ber mirêkê disekinî, tu xwe tê de dibînî, tu rastiya xwe tê de dibînî, ew mirêk te rindik nake, ew mirêk te pak nake, lê rastiya te dide xuyakirin. Bi vî rengê hanê mirêkek heye, baweriya te hember wê disekinî, rastiya baweriya te dide xuyakirin ew mirêka hanê. Wexta ku ew baweriya hanê, baweriya te li hember wê mirêkê disekinî, gelo çi dide xuyakirin? Mirovekî ku baweriyeke rastî di dilê wî de ye, an jî dide xuyakirin mirovekî ku baweriya wî tenê gotin e, tenê bi gotina ye, tenê bi dengkirinê ye. Çi dide xuyakirin? Dide xuyakirin mirovekî bawermendekî rast e, ji dil mirovekî bawermendekî ji dil bawerî kiriye, an jî mirovekî dide xuyakirin dibêjî ez bawermend im. Ferqek pir mezin heye. Bawermendekî bi dil û can bawer kiriye, jiyana wî baweriya wî dide xuyakirin û mirovekî ku dibêje min bawer kiriye lê jiyana wî, karê wî nadê xuyakirin baweriya wî rastî. Tu îro wexta ku tu ji xwe pirs dikî an jî tu van gotinê hanê nivîsê helbet tu ji xwe pirs dikî gelo baweriya te baweriyek rastî ye an jî baweriyeke tenê bi gotina ye, baweriyeke sixte ye. Gotinî te ezber kiriye, te hefz kiriye. Te çend ayet hefz kirina û car bi car tu wan ayeta dibêjî. Kîjan baweriyê te dijî îro? Eyya new'in min el-îman te'îş? Ev pirsa hanê bera ji te re bimînê. Di nameya Yaqûb de beşa yekê û ayeta 22 û 34 dibêje xwe nexapînin. Yanî la texde'û nufûsekum. Xwe nexapînin û nebin yên ku tenê peyvê dibihîzin lê peyvê bînin cih. Ne tenê ew ê ku gotina Xwedê dibihîzin û nayînin cih lê ew mirov bibin ew mirov yê ku gotinê dibihîzin û gotinê tînin cih. Eger kesek guhdarê peyva Xwedê be û wê neyîne cih wek kê ye? Dibe wek wî kesê yê wek wî kesê wek wî kesî ye yê ku di mirêkê de li rûyê xwe dinêre, ew li xwe dinêre piştre diçe û di cih de ji bîr dike ew çawa ye. Ew mirovê yê ku li ber mirêkê sekinî xwe dît û piştî ku meşiya ji bîr kir ew çawa bû. Ew kesê ê ku gotinê dibihîzî û nayînê cih wek wî mirovê hanê ye. Yaqûb van gotinê hanê dike nav destê me de yanî dide xuyakirin ku gotina Xwedê ji me re li ser mirêkê diaxife. Behsa mirêkekê dike, mirêkeke ku rastiya baweriyê dide xuyakirin. Bibîse jî Augustînos çi li ser vê gotina hanê li ser mirêkê çi dibêje? Dibê bike ku baweriya te mirêka te bê û bibîne û tê de bibîne ka gelo tê bê xuyakirin ku tu ew mirovê bi dil û can bawer kiriye wek wan gotinê tu dibêjî tu ew bawermend î? Wanzur fîha litara în kunte tu'min heqqen bima tu'linuhu Tê de binere di wê mirêkê de û bibîne gelo tu ew mirovî ê ku tu wan gotina dibêjî ew çend ayetê te hefiz kirina rast e ew î? Wexta ku tu dibêjî Xwedê dikarê her tiştî bike rast tu bawer dikî li Xwedê her tiştî dikarê bike? Wexta tu dikevê tengasiyekê de, wexta ku êşekek heye, wexta ku nexweşiyek çêdibe tu bawer dikî ew Xwedayê ê ku dikarê her tiştî bike? Tu kîjan ji wa yî? Baweriya rastî nayê pêvan bi çi tê gotin. Lê baweriya rastî tê pêvan bi çawa tu wan gotina roj bi roj dijî, keyfe teîş tilkel kelîmat yewm ba'd yewm. Bi vî rengî tê pêvan, bi roja tê pêvan. Bi çiqasî an jî çawa tu wê baweriyê dijî di heyata xwe de. Yaqûb di nameya xwe de li dijî baweriya rastî nasekinê, lê li dijî baweriya sixte, ew baweriya wilo tenê bi gotina ye, li dijî wê disekinê. Ne li dijî baweriya rastî. Di baweriya me de rizgariya me, xelasa me bi baweriyê ye, bi îmanê tê. Wexta ku em îmana xwe, baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh tênin. Ew baweriya rastî a ku bi wê em pê hatin xilaskirin berê wê heye. Ew berê hanê berekî rind e. Ew berê ê ku liyaqî baweriyê ye. El-îman el-heqîqî yuntic themaran yelîq bi hâzâ el-îman. Ev ne mana wê ino rizgariya me, xelasiya me bi wan karê rind e, na. Lê ew karê rind, ew baweriya rastî ne bi tenê ye. Ew baweriya rastî ew e ew baweriya ku berekî rind jê derdikevê. Fe wexta ku em dibêjin mirovê bawermend gereke karekî rind bike, liyaqî wê baweriyê bê ne eno ew karê hanê te rizgar dike, te xelas dike. Lê ew bawerî, ew karê rind pê re ye, bi hev re ne. Ne her yek bi tenê ye, bi hev re dimeşin. Ji ber vê ya Yaqûb dibêje di beşa di diyan de ayeta 17 bawerî, baweriya ku bê karê rind ê ku liyaqî wê baweriyê ew bawerî miriye. El-îman bidûn e'mal îman meyit. Gereke ew baweriya ku rast dizanê ino te bawer kir û tu xelas bû, ew baweriya hanê tiştek din pê re heye, jê neqetiyayê. Ew bawerî karê rind pê re ye. Berekî rind pê re ye, ne bi tenê ye. Ji ber vê ya heger bê karê rind bê baweriya te, baweriya te miriye. Bike ku baweriya te mirêka te bê. Çi yanî? Yanî xwe nebîve bi tiştê te dizanê. Nebêje ez hew qeysî zanim. Lê xwe bibîve bi çi qasî tu zanê û pê tu dijî. Tu çi qasî ji gotina Xwedê dizanê û tu li gor wê dijî. Bi vî rengê hanê xwe bipîve. Ne ew kesê hanê ê ku dibêjê hew qeysî min korsatê lahût birina. Na xwe bûle nepîve. Bêje û nebêje jî hev qeys sal ez bawermend im. Bêje hev qeys sal ez bawermend im û hev qeysî ez anim û ez pê dijîm. Baştir e. Baştir e dibêjê saleke min min bawerî bi Mesîh aniye lê hev qeysî ez pê dijîm. Tiştê ku min pê bawer kiriye û ez dizanim hew qeysî ez pê dijîm. Hew qeysî ez mutemessik im bi gotina bi gotina Xwedê. Wek ku min got mirêk ti carî derewa nakî, mirêk te rindik nakê, mirêk rastiya te wek gotî wilo te dide xuyakirin. Yanî wexta tu li hember mirêkê disekinî, heger tiştek xerab di bedena te de hebe ji te re dide xuyakirin. Ji te re rindik nakê û nade xuyakirin. Te wilo ne photoshop e. Ew mirêka tu li ber disekinî rastiya te dide xuyakirin wek gotî. Bera baweriya te mirêka te be. Ew mirêka ku rastiya te dide xuyakirin. Mirovekî her tim digot, Ê min gelekî sîqeta min bi Xwedê tê. Sîqeta min gelekî bi Xwedayê min tê. Û piştî demekê ew mirovê hanê ket tengasiyan di jiyana xwe de. Tengasî ketin jiyana wî de û tirseke mezin ket dilê wî de. Jê pirsîn, Ya ma çi bi te hat? Ma ne te ew mirovê hanê ê ku her tim dibêje gelekî sîqeta min bi Xwedê tê. Ka ew sîqeta te ya ku bi Xwedê tê? Cewab da û got, Min digot qey baweriya min û sîqeta min bi Xwedê heye. Lê min nizanîbû ku tenê gotin in. Min ti carî baweriya xwe îxtîbar nekir. Ti carî min îxtîbar nekir ka çiqasî ez sîqeta min bi Xwedê tê. Min ti carî îxtîbar nekir û tecrûbe nekir wexta ku ez dikevim tengasiyan de ev gotina hanê, ev baweriya hanê, ev sîqeta hanê çawa ez karim bernedim ji destê xwe. Tenê gotin bû. Ji ber vê ya ti carî xwe nepîve bi çiqas dizanê xwe bipîve ez hew qeysî zanim û pê dijîm. Ez piçekî dizanim lê ew piçekê ez dizanim ez bi tevî dijîm. Sê mirêk hene baweriya te didin xuyakirin, kişf dikin. Mirêka ewil mirêka biryarên te ye. Mir'at el-qerarat, biryarên te. Wexta ku tu biryarekê distînî, tu çawa distînî? Li gor daxwaziya Xwedê an jî li gor vehesiya xwe, li gor daxwaziya xwe. Ewilo vehesî me, xelas ev qerara min e, ev biryara min e. Ewilo dixwazim. Ez wilo dixwazim. Ma Xwedê jî pê çi ye? Wexta tu qerarekê, biryarekê ji bo heyata xwe tu distînî, tu li gor çi distînî, çawa? Bi daxwaz, bila daxwaziya te bê tu wilo dibêjî an jî dibê bila daxwaziya min bê. A di diyan jî mirêka tengasiyan, mir'at el-ezemat. Wexta tu dikevî tengasiyekê de, wexta ku êşekek çêdibe, nexweşiyek çêdibe, tu nebûn heye, tu çi dikî? Tu çiqasî bi gotina Xwedê ve girêdayî dimînî, tu dest te gotina Xwedê ji nav destê xwe bernadî, tu gotina Xwedê nahêlî, çiqasî? Tengasiyên di dinyayê de, tengasiyên dikevin jiyana te de ew rastiya baweriya te didin xuyakirin. Di wir de tê xuyakirin gelo rastî tu ew bawermendekî rastî ji dil te baweriya xwe bi Mesîh aniye, Ji dil sîqeta te bi Xwedê tê an jî wilo tenê bi gotinan. Sîqeta te bi bi şivantiya Xwedê, bi rast bi bi alîkariya Xwedê tê an jî sîqeta te pê nayê. Dawid bala xwe bidê di Dawid ê ez timî dibêjim. Dawid melikek bû. Wexta ku got got wexta behsa Îtîkala wî ser çi ye? Çi got? Got, Xudan şivanê min e. Kêmasiya min çênabe. Ne got ez melikek im, naxwe kêmasiya min çênabe. Got Xudan şivanê min e. Wila eno Xudan şivanê min e, kêmasiya min çênabe. Îcar ê te di wextê tengasiyan de çi bawerî ji dilê te derdikeve? A sisiyan jî mirêka îtaetê. Tu çiqasî îtaeta Xwedê dikî? Tu çiqasî îtaetê dikî di wextê tengasiyan de, di wextê wexta ku bi derewekê mumkin e tu ji wê muşkilê xelas bibî. Tu çiqasî mutemesikî bi gotina Xwedê? Mesîh dibêje ger hûn ji min hez dikin, hûn emrê min bi cî bînin. Got diziyê meke, derewa meke. Teyib dereweke biçûk ez ê xelas bibim. Tu çi dikî? Di wê lehza hanê de tu çi dikî? Çiqasî tu mutemesikî bi gotina Xwedê, tu çiqasî mutemesikî tu emrê Xwedê bi cî bînî. Kesekî din li ser vî li ser mirêkê ev gotinê hanê got, Bawerî bi tenê te xelas dikî. Lê bawerî ya bi tenê bêyî ku berê Berê rind jê hebe ew bawerî te xelas nake. Baweriya te xelas dike wek ku destpêkê de min got berê wê heye. Dihêlê ku karê rind ji heyata te derkeve. Dihêlê ku bêhnek xweş ji heyata te derkeve. Ew e ew baweriya ku te xelas dike. Lê ew baweriya a ku te heyata xwe li gor daxwaziya xwe te derbas bike ew bawerî te xelas nake. Ew bawerî baweriyek sixte ye. Ji ber vê ye sê tişt hene, sê şaştî hene gerek e em muwaceha wa bikin, gerek em hember wa bisekinin, gerek em wa kişf bikin. Şaştiya ewil dema ku tu zanîna xwe bi baweriya xwe re tevlî hev dikî. Çi yanî? Yanî wexta ku tu dibêjî, wexta ku tu pir dizanî ji gotina Xwedê, ji îmanê, ji her tiştê hanê tu pir dizanî. Lê tu pê najî. La tehya biheseb ma te'rif. Tu pir dizanî lê tu di heyata xwe de tercema nakî, tu pê naeyşî. A di diyan jî tu bi gotina Xwedê tesîr dibî lê tu pê nayê guhertin. Ya gotina Xwedê pir xweş e. Gotina Xwedê rast e, qewî ye. Lê tu pê nayê guhertin. Çima? Lendo tu naeyşî. Tu di heyata xwe de pê naeyşî. Ji ber vê ew gotina hanê tenê tu pê tesîr bû lê te nehişt ku terceme bibe û bihêle heyata te bê guhertin. A sisiya jî zeîfbûna te bi berdewamî tu tebrîr dikî, tu fetwa jê re derdixî. Ji bedêla ku tu li hember wê bisekinî, tu muwaceha wê bikî, tu kişf bikî, ya Xwedan ez hew qêsî dikarim. Ya Xwedan ez bê te nikarim tiştekî bikim û Mesîh bi xwe got, Bê min hûn nikarin tiştekî bikin. Lê ê te tu çi dikî? Tu dibê na. Tu timî mubarîrata jê re derdixî. Ev her sê şaştî ye hanê gereka tu wa kişf bikî, tu hember wa bisekinî, tu li dijî wa tu bisekinî. Û li mirêka baweriya xwe binere. Mirêka baweriya te. Çawa tu diaxifî? Çawa tu teserûfê dikî? Tu çawa dijî? Keyfe tehya? Û tu çawa sîqetê dikî? Çawa sîqeta te bi Xwedê tê? Kengî? Tenê di wextê firehiyê de? Erê rast e Xwedê dikare her tiştî bike? Erê rast e Xwedê dikare min şefa bike? Erê rast e Xwedan şivanekî qenc e? Tenê di wextê xweşiyê de? Û di wextê tengasiyê de tu çi dikî? Li hember mirêka xwe bisekine û bera baweriya te li ber çavê te bi zelalî li ber çavê te xuya bê û bibîne te bi çi bawer kiriye. Baweriya te bi çi new'î ye? Tenê baweriya bi gotina ye an jî baweriyeke ji dil e? Baweriyeke ji dil e an jî baweriyeke vala ye, sûretekî pûç e. Wek daholê, ew dahola pir mezin e, dengekî pir mezin dide lê ji hundir de vala ye. Tu kîjan ji wa yî? Xwedê wê baweriyê naxwazî ew baweriya tenê bi gotinan, lê wê baweriyê dixwazî ew baweriya ku pê tê jiyankirin, ew baweriya tê dîtin, ne baweriya bi gotina, lê ew baweriya ku pê tê jiyankirin. El-îman ellezî yuaş, ew baweriya ku tê xuyakirin li ber çavayê, ew baweriya ku berekî rind jê derdikeve, baweriya ku bêhnik xweş jê derdikeve, ew baweriya ku gotina û kara bi hev re dimeşê. Xwedê wê baweriya hanê dixwazî ku di jiyana te de bibînê. Em li pê bisekinin xwişk û birayê me û em li mêyeka çûçik bikin. Berî em li mê bikin, navbera xwe û nefsa xwe de vê pirsê ji xwe bike. Çi bawerî di dilê min de ye? Ez kîjan baweriyê dijîm? A tenê bi gotina ye an jî ez wê baweriyê dijîm ew baweriya ku tê xuyakirin, ew baweriya ku tê bihîstin, ew baweriya ku berekî rind jê derdikeve. Tu kîja baweriyê dijî? Ji xwe pirska ji rihê Xweda bixwaze ku wê baweriyê bide ber çavê te. Bike ku baweriya te mirêka te be. Bavê me hêja Xudan Îsa Mesîh te gelekî pîroz dikin û te spas dikin. Gelek saet xweşiya Xudan got careke din te bi gotina xwe te me pîroz kir. Îro em ji te dixwazin ya Xudan û em di nav destê te de sekinîne, em ji te dixwazin ku tu rastiya me ji me re kişf bikî. Tu baweriya me ji me re kişf bikî ya Xudan û tu baweriya me pak bikî ji her sixtebûnekê. Pak bike ya Xudan bere baweriyeke pak û rastî bê. Bere baweriyeke gotin û kar, baweriyeke ku pê tê jiyankirin, baweriyeke ku tê dîtin. Baweriyeke ku tê bihîstin. Bihêle ku jiyana me baweriya me bide xuyakirin. Karê ku em di jiyana xwe de dikin baweriya me, rastiya baweriya me bide xuyakirin. Me bi elmê neya Xudan em baweriyeke zindî, îman hey em bieyşin di heyata xwe de. Baweriyeke rastî, baweriyeke ku deng dide ya Xudan, baweriyeke ku bê dîtin, baweriyeke ku te bide xuyakirin. Gelek saet xweş Xwedayê me Îsa Mesîh te pîroz dikin û te spas dikin. Ji bo gotina te û ji bo pîrozbahiya te. Xwişk û birayê min teva pîroz bike ya Xwedan, zarokên me jî pîroz bike û bi tevan biparêze ji her xerabiyekê bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Emîn.